Mistefa, dem baş. Eger tu ji me re behsa Dem baş. Eger tu ji me re behsa hûrgulîyan bikî, ev jina Kurd ya bi navê Namet Behcet Şêxo çawa jiyana xwe ji dest daye? Sedem çi bûn? Belê mamosteyê hêja. Di roja 11 duha de ew nexweş bû li gundê Dimilya, bi xwe ji gundê Qopê ye. Belê. Zilamê wî Xelîl Nasan e, 36 salî. Ew nexweş bû ji ber ku bi hal bû. Zikê wê çeşmehekî û zariyê silef e. Got ez bibim misteşfê ji ber ku ez nexweş im. Bir misteşfa Qember. Ew gelek zehmet ew yanê zehmê hebû gel yanê got çikê bisebirin ew da ket jêr li bin dara rûniştibî. Di wê demê de ew tevcîr hat çêkirin diwar kawa. Gava tevcîr çêbû mudahemat û hemlat hatin çêkirin Kurd hatin girtin li pîşa misteşfê ew jî hat girtin bi zilamê xwe û du xortin va. Birin meqerê îstîxbara Tirkiyê li Emîr Gubarî nêzîkî Saht li Saha Azadî, Meydana Azadî, dibistana berê. Baş e, Lêdan û tazîb kirin û hemî tazîb kirin di dî re ew mir. Tuhmeta vê jinê çi ye heta ku were girtin? Tuhmeta wan a ku ew tevcîra îro hatî kirin wek kirî. Bawer ke yanê jinik bi hal be û zikê wê şeş mehekî bibêjin tu te we ew tevcîra kirî destê we tê de heye. Ew întîqam bî, taban întîqam ji Kurda re bî. Jinik li bin lêdanê jinik nezî wê re çêbû hew û cenînê wê yanê zariyê wê zikê wê de hat şehîd kirin. Îro ev ev bûyer îro çêbûye? Na yazdê duha bû. Lê mixabin ji çima dereng hat belakirin ji ber ku hew di tehdîd kirin ew xudanê wan ku ger bi ev xeber were der were der bêginê ragihandinê û bêdê Nizamiza hiqûqî em ê we tune. Belê. Birêz Mustafa. Ew xudanê wan nikarin bibînin wir û bê. Bêguman. Xudanê wan kir ku erê rast yanî. Bêguman tawan e yanî tawan e hatiye encamdan. Dema ku jineke nexweş li pêşiya nexweşxaneyê were binçavkirin û revandin di bin êşkenceyê de were revandin. Bes pirsak min di vir de heye. Tu têkiliya vê jinê bi berê bi PYD'ê re hebû gelo? Mamoste ne ji dûr û ne ji nêzîk ve, ne hew û ne zilamê wî Xelîl Nasan têkeliyê wî bi hemî bi partiya re heye. Yani ew feqîr in, belengaz in, li gundê xwe ne, di milya dişixilê, ne ne bi PYD re û ne bi partiyê din re heye. Belê. Baş e. Birêz Mistefa, mijareke din mijara vegerê. Tevî van binpêkirinan, şewitandina daran, diziya demsalan, kuştina welatiyên sivîl, dîsa xelk vedigerin. Yanî li gorî agahiyên ber destê me ketine duh jî dîsa hejmarek malbat vegeriyane Efrînê. Eger tu ji me re behsa vê mijarê jî bikî. Belê, belê duh roja şemiyê 12 malbet gihiştin ji Şehbayê ji Helebê gihiştin Efrînê. Ji Cindrêsê û Mabeta û ji Hesendêra hebûn. Zanê rewşa wan bi hemî bi meşê tên, ê bi meşê netên pera didin. Ew ji kampên Şehbayê vegeriyabûn Kek Mustafa? Çawa? Ji kamp ji kampên Şehbayê hatibûn? Belê ji kampê Şehbayê tên. Ew bi meşê tên, ê di cebel di ê çê re tên, di kîmarê û beradê re di çêre re tên, ew bi meşê ne. Belê. Wê din jî bi ji Helebê bi bi otomobîla tên pera didin mehribîna. Belê. Kekê Mistefa niha ev e çend roj in rewş li li Tirrifatê yanî hin belavok têne belavkirin, gef û tehdîd li wan e têne kirin. Bêguman koçberkirî û derbiderên Efrînê li Tirrifatê ne. Xelkên li wê derê çawa hizir dikin, çawa difikirin, dixwazin vegerin yan na? Belê eva şerekî psîkolojî ye, ragihandiyê di navbera etraf sîra de mabîne Tirkiye û Sûriyê, Rûsya de vê demeke teyara tu belafira Tirka roja înê 15 meheyvê tu zanê belavok ew ber menaşîr belavok bela kirin re daxuyan û li ser Tirifetê bi bi teyara sîtla hat belavkirin ino em kê îqtîham kin, em kê û têkevin şerkî di vir de bikin û ji dest PYD bigirin. Roja şezdê diha yanî diho roja şemiyê a Rûsya jî belafira Rûsya li ser Mari'ê û Ezazê belavkirin ino em kê ber ew bikin, em kê şer li hember wan bikin. Lê ez bawer nakim çi şer were çêkirin. Ema ê pirsa me li ser sivîlên Kurd, sivîlên Kurd yanî ew ew mişkile ye. Li ser sivîl ya, sivîlên Kurd. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê tu bi min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.